Piştî berfirehkirina deverên ku ji aliyê Qesedê ve ji destê çeteyên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin, di şeşê Îlûna 2018 an de yekbûna hemû rêveberiyên sivîl di bin navê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de hat ragihandin. Têkildarî nêzhatina salvegera heftan a avakirina Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, Hevserokê Meclisa Cibcîkar a Kantona Cizîrê Hesen Şero li gel Rojava TV axivî. Hesen Şero diyar kir ku Rêveberiya Xweser bûye mînaka pêkvejiyana civakî ji tevahî pêkhateyên Sûriyê re û pêwîst e ev pergal li tevahî xaka Sûriyê were bicihkirin. Pergala Neteweya Demokratîk, biratiya gelaya ku li Bakur Rojhilatên Sûrî pêş ketî, karîbû bibe bersiveke tund ji hemû kesên ku dixwestin tevlîheviya di nava Sûrî de bêhtir kûrtir bikin, şerê navxwe yên ku di Sûrî de dixwestin çêbikin. Ama pergala Neteweya Demokratîk ku di bin sîwana Rêveberiya Xweser de ev pergal heta asteke gelekî bilind hata meşandin, dikarîbû ku ku bihêlê herêma me ya Bakur Rojhilatên Sûriyê bibe mînak di cîhanê û Rojhilata Navîn bi taybet de. 12 13 sal ev ev pêkhateyên di vê herêmê de bi awayekî bi awayekî aştiyane, bi awayekî aram ku hemû bi hevdû re jiyan dikin, pergalek bi vî rengî karê Pirsgirêka Sûriyeyê bi giştî ku bibe mînaka Sûriyeyê bi giştî hemû gel bi bi îradeya xwe, bi bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi zimanê xwe tevlî pergalekê bibe, tevlî sîstemekê bibe ku hemû kes xwe di vê cihî de bigire. Hesen Şero anî ziman ku Rêveberiya Xweser ji bo avakirina Sûriyeke nenavendî ku tê de mafê hemû Sûriyan misûger bibe têkoşînê dike. Em dixwazin Sûriyeyê bi giştî bi sîstemeke demokratîk, bi sîstemeke ku biratiya gela tê de pêşkevê, bi sîstemeke her kesek ciyê xwe di vê sîstemê de bigirê, bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi xwezaya xwe di nava vê sîstemê de ciyê xwe bigirê ji bo em bigihine Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke ku bibe Sûriyeya ji bo giştî miletên ku di vir de jiyan dikin. Ewlehî û aramiya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê serwer bûye, tekez dike ku projeya Rêveberiya Xweser ji bo misogerkirina Sûriyeya pêşerojê modela herî guncaw e.